Bi sedan zarokên penaber ji Iraq û Sûriye û Efxanistanê û ji deverên din ên tûşî şerî bûyîn li herêma Balkanin asê mayne, demê wan dixwast bigehin Rojhilata Ewropa. Ajansa Netewên Yekbûyî ya Penaberan û Sindoqa Zarokan ya Netewên Yekgirtî digel hikûmeta Serbiya kar kiriye rê biden zarokên penaber biçin xwendingehan heta demê biryara paşeroja wan diyar dibe. Ez bawer dikim baş e û ez ji vê dibistanê hez dikim. Ev baştir e ji dibistana me a berê. Ez ji vê de hez dikim. Wezîrê Kariyê Sirbistanê Zoran Djordjevic dibêje her zarokekî mafê perwerdekirinê heye. Em dixwazîn perwerdeka baş pêşkêşî van zarokan bikîn çendî ku ew li vê derê ne. Yên ku bi tenê ji bo derbasbûnê li Sirbiya dimînin. Serkarê xwendingeha The Jovan Ristic dibêje zarokên penaber xwe baş diguncînin. Ovi učenici koji su došli i Ev zarokên hatîn, bi taybet ew ên digel me, reftareka keltûrî heye û gelek bûyne hevalên yek. Vê ca pirsgirêk nîne. Lê hindek daybavên Sirbî bi germî pêşwaziya wan nakin. Deca su nepripremljena. Zarok ne amade ne, malbat ne amade ne, jîngeh jî nehatiye amadekirin. Ez hizir dikim ku wêraniyeke zor be, ew hişmendî û ya me gelekî bi ser hevdû de naçe. Em nizanin ka derzî li wan hatiye dan yan ne. Em pirs ji xwe dikin, gelo li welatin ew hatine, parastina saxlemiyê heye an ne? Her wiha ew zimanê Sirbî naaxivin, wan sistem û adetin din hene. Piraniya van zarokan daybav hene ku piştî xwendingehê biçin evdev. Lê Netewên Yekbûyî ragihand ku 30,000 zarokên temen biçûk di dema rêwîtiyê de ji malbatên xwe cida bûyne û bê parastin mayne. Ev kiça Efrîqî di demê geşta Îtalya de bû qurbaniya qaçaxçiyan. Ew ê gote min ez wê harîkariya wê bikim li salonê. Wexta ez gehiştim wir, ew ê ez birim ser kolanê û gote min lazim e tu şelwarekî û sityanekî li ber xwe bikî û bi kolanê de bi rê ve biçî. Raport daxwaza xurtkirina xizmetên bo zarokên penaber û hewlên şerê dijî qaçaxçiyatiya mirovan, neyartiya regezî, nijadperestî û xistina ferq û cidayan hember penaberan dike.